Di kongrekî çapemeniyê de û dibin doluşmeya ber bi civakeke dîmokratîk lîsteya Netewa Dîmokratîk navê xwe ragihand. Yê goş 18 partiyan pêk tê ji bo bejdarbûna hilbijartinên şaredariyan. û her wiha di Kongr de lîsta Netewa Dîmokratîk projeya karê xwe şiraya giştî re eşkere kir. Me navê lîsteyê kir Netewa Demokratîk ji ber de em 18 partî di nava vê lîsteyê de ne. Ev partiyana hemî ne yek Netewa. Yani hem Kurdun, hem Arabın, hem Süryanin, hem Aşuri'nin, yani hem beter hem rol derfet bidin, hem jin, hem civan, dikaribin, hem kar xabikin, hem jî burasti aktif tabi kar xabatin ma meclisa bidin. Yek jî karên şaredariyê, karên hizmetê, hem karibin li pêş bixînin li gor derfet bûkanên dihene. Ji aliyê xwe ve Seroka Partiya Yekîtiya Lîberala Dîmokratîk ji Kursat News daxuyanî got programê me ji 22 xalan pêk tê û hemû derbarê pêşkêşkirina xizmetguzariyan de ye. خالين هاتن أفرادن بيستود خالين تقريبا أو خالانا جي وك بيجي هدفك جي كاري مر جي كاري في قائمة هانيرة أستا إيرو أمير السركار دكن أستا مجالساي بلداتاي نواحياي مقاطعية طبعا أف كسانا جي أف شريحة جو إيرو به البجارتن أو شريحة جو راست بملد على قدار Hilbijartinên yekê meha 12,000 taybet bi mecalisên şaredariyan e û tê nasîn weke gava duyemîn ji cîbcêkirina Federalîzma Dîmokratîk li Bakurî Sûriyayê. û li gorî agahiyan guhevbendiya niştimanî û Kurdî ew jî bi lîstekê wê dakeve van hilbijartinan. Dara berekat, Kursat News, Qamişlo.